Bazarê Duhok di berî cejna Newrozê de û digel ragihandina hikûmeta Iraqê bo dana mûçeyên her du wezaretên perwerdê û tenduristiya hikûmeta Herêma Kurdistanê hinek livîn û cimocolî bi xwe ve dîtin. Hawelatî û xwedanên dukanan bi taybet yên cilên kurdî ji her du regezan gazinda ji nebûna bazarî û nebûna paran dikin wekî salên derbasbûyî. Xwedê ez hatiye wan da cilka dê kirin bo biçîka, kiçika, bo Nevrûzê keyfa wan hêtin û bes bo pare nînim miaş jana den û nike miaş da bana aşet alemê hat bana ev ez çar pênc heyve nedayne me Xwedê wekîle. Ê heke da bana alem jî dê bi xwe cilka kirî dê dikanek û bên bazar hebîte. Nisbeta nisbeta me û Iraqê bi xwedê Iraq yanî ez bawer nakim tiştekî wisa Ebadî ka bo me Kurda biket em jê bi hêvî ne. Bi cad mîn te pîviya hizbêt me ve û deselatêt me weke dibêjin ka hizbêt me katî çawa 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 gihene netîcekê îtîfaqekê ku bo xelkê me ka yanî çareyekê bînin bo vê xelkî ev xelke demirî ev xelke yanî çi rêk nînin bikin yanî em çi bikin yanî seke sîkê sîk yanî eve Nevrûz e sîk vî şêweyî bît eve nîne ev şûle yanî bi xwedê wextekê berî çawa pênc sala te mical nebû tu bihê vê sîkê de. Heyva Newrozê ye tu bînî sekê sibo dibo Newroz e aha tu bîn betal hatin şûl nîne. Şûlê kerê kêm e gelek. Xwaseke mûçe nebîtin şûl nabîtin. Ku em feqîr in albûtîn. Maaşa ve. Wekî maaş nebin şûl nîne. Ku enda ara paş kirîn din. Pêşme gotiya kirî 20 sala 30 sala xebata kirî wî ma pal de teqa teqa de jî nîne tenê. Di meha Adarê de ev bazare yê pir bû ji jinan ji bo kirîna cilên kurdî bo Newrozê. Lê di ev sala de ji ber qeyrana aborî eger temaşe bikeyn ev bazare anku ev sîke ya vala ye. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Duhok.